Gêlo Îsa endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdî Sûrî ji Kobanê li gel min e. Kek Gêlo dem baş bi xêr hatî. Min xwest vê ji te bipirsim, hûn di nava Rêveberiya Xweser de cih digirin û PYD partiya sereke ye di nava Rêveberiya Xweser de. Ev guhertineke cidî eger çêbibe di nava PYD'ê de wê tesîrê li ser diyaloga kurdî kurdî bike? Niha bêguman kongira PYD'ê di serdemekê de tê girêdan ku deh sal ji zêtirî deh salan ji aloziya Sûrî her wiha gefên rojane çi ji alî Tirkiyê de bin, çi ji alî rejîmê de bin, çi ji alî Îranê de bin, çi ji alî hêzên tendrew de bin ew çareseriya pirsa Sûrî ta roja îro hîna nehatiye ser masa diyalogê. Yanî derbasbûna girêdana kongira dehyemin ya Partiya Yekitiya Demokratîk PYD bêguman wê bandorek xwe hebe ji ber ku di bingeh de partîkî pêşengiya projeya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya Herêmên Bakur Rojhilatê Sûriya dike. Ez dibêjim tekez di Di axaftina hevseroketiya PYD'ê ya vekirina kongrê de li ser yekrêziya kurdî, li ser diyaloga kurdî baş hat rawestandin. Bêguman ger cediyek ji cediyetek ji aliyê tevayî aliyên wê siyasî de hebe ku kêşa xwe, kêşaya kurdî, kêşa sûrî bidin ber xwe, bêguman ez dibêjim PYD wê di vî kongrê xwe de biryanî serkeftî, biryanî baş, biryanî ku têkevin xizmet civakê ji alî wê pêdeviyê jiyana de jî ji alî wê parastina civakê de jî bêjim wê gavnî serkeftî di vî kongrê de werin avtine. Lê divê em dizanibin yanî rast e PYD xwedî projeyekî ye, PYD hêzekî bi qelafet e di Rojava de û xwe ji çarçewî daxuyaniyan û semîneran û belavokan rêzgar kiriye yanî di warê pratîkê de raçikiyê kêşa civakê ye. Hûn li benda çi guhertinan in kek Gêlo? Meselan hûn li bendê ne çi guhertin çêbibin û ew guhertin bikevin xizmeta doza kurdî li Sûrî? Ez dibêjim bi giştî ne di vî kongrê tenê de, di wê kongrê PYD de jî PYD di vê yekê de her û her di kongrê xwe de tekez dike ku gavê di aliyê çareseriya pirsa kurdî de bi giştî bavêje çi ser asta gavavêtin li ser çarçewî opozisyona Sûrî yan ji ser astî rejîma Sûrî. Lê ji bo diyaloga kurdî kurdî ne PYD tenê stûbar e ji ber Netêgihîştina mijara yan netêgihîştina asoyên ku me bigîne hev di bingeh de tevayî alî ji ber ve berpirsiyar in. Divê her aliya çawa peyder xwe vedigere û tekez dike di kongreyê xwe de di daxuyaniya xwe vekirina kongreyê de divê tevayî aliyê me jî vê yekê tekez bikin yanî. Yanî îro lihevkirina kurdî li ser milî partîkê namîne, partî ger bixwaze jî alî dîn heye yanî. Yanî ez dibêjim yanî yani di vî di vî alî de alî lêvegera kurdî de yanî divê tevayî aliyê me siyasî, tevayî partiyên kurdî ta civaka me jî zextê bike ta ku em karibin bikin hev ew jî ku têkeve çarçoweyî pêşeroja xelkê me di çareseriya giştî de, di çareseriya pirsa Kurdî di hundir Sûriya giştî de. Ev yek bêguman ez bêjim PYD careke dîn de di vî kongrê xwe de yek ev yek tekez kiriye. Lê li alî me alî dîn jî dibîne em jî karin vê yekê tekez bikin û bi vîna xwe, bi vîna kurdiyeta xwe em herin ser maseya diyalogê û tenê Dibe ku kek Gêlo, dibe ku di demeke nêzik de careke din diyaloga we û ENKS'ê dest pê bike? Ez dibêjim pirsgirêkekî cidî heye ev pirsgirêk divê çareser bibe. Yanî pirsgirêkê em di alî li ser asta siyasî ne wek hev mijûl dibin. Li ser asta rêveberiyê û rêvebirina civakê em ne wek hev mijûl dibin. Li ser asta têkiliyê bi hawirdor re, bi dewletên hawirdor re em ne wek hev mijûl dibin. Yanî ez dibêjim lêvegerek pêwîst e. Lêvegerek pêwîst e yanî çawa em karibin di alî siyasî aliyek em dibînin ta roja îro Tirkiya dewletekî dagirker e û axa Rojava dagirker kiriye û rojane binpêkirinan bi der mafê Kurdan dike û guhertina demografî pêk tîne dixwaze Kurdan ji holê ji herêma wan rake. Alîk jî dibîne ev herêm herêmî rêzdarkirine û Tirkiya ne dagirker e. Ez dibêjim pirsgirêknî sereke hene. Divê ev pirsgirêk her aliyek ji alî xwe ve çareser bike. Gelo Tirkî ne dagirker e divê em aliyê Rêveberê Xweseriya Demokratîk bibêjin ne dagirker e. Ger dagirker e divê eneke ser bêje dagirker e. Yanî pirsgirêknî siyasî hene ser asta rêveberiyê Ya mişkila we û ene kesê kek gêl û mişkila we û ene kesê tenê ew e ku ene kesê nabêje Tirkî dagîrker e li Rojavayê Kurdistanê yan jî hinek pirsgirêkên din hene. Na na bi dehan xal hene yanî alîkî din mesela ene kese diyar dike ino ew tenê helwesta wan girêdayî ye bi herêmên Rojavayê Kurdistana. Em wek aliyê Rêveberê Xweseriya Demokratîk dibînin, em dibêjin pirsa Kurdî a sereke ye di proja me de, lê pirsa me pirsek Sûrî ye, giştî ye, herêm ne hene, roja îro ev herêm bi kedekî mezin hatine rêzgarkirine ji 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 DAIŞ'ê, ev herêm em me navek lê kiriye herêmên Bakur Rojhilatê Sûriya, ev yek careke din cem cem PYD Cê cem enekesê cê pirsgirêk e ev yek ew dixwazin me Kurdan vegerin çarçewî Kurdiyetê teng di hindir herêmên Kurdî de em tenê xebata xwe bikin. Ez dibêjim ev yek jî ne pejirandin ji ber çi ji ber rejîma Sûrî hewl dide ku di bandorê ser Sûriye giştî bike û ku Sûriya Sûrî jî hewl dide Bandorê ser Sûriye giştî bike, ji mafê me jî wek Rêveberiya Xweser em jî hewl bidin ku em karibin beşekî mezin Sûriya kontrol bikin û em jiyana wî xelkî birêve bibin û em jî karibin ji bo qandî ku zemîn di dest me de be qandî we têkanibê bi giranî diyalogê ji kêm aliyan re. Ez dibêjim ev dî pirsgirêk in yanî yanî şêwazê rêveberiyê cem ene kesê pirsgirêk e Rengê ku em dibînin yanî em em nav lê dikin Lê hûn naxwazin kek kek gêlo li gor ku berpirsên encûmena Kurdî jî dibêjin li gora ku encûmena Kurdî jî dibêje yanî berpirsên wê dibêjin hûn jî ne amade ne bi her awahî encûmenê bikin şirîkê vê rêveberî yanî ne tenê di warê îdarî de di warê eskerî de di warê madî de di warê emnî de di hemû waran de Hûn amade ne bi rastî encûmen bibe şirîkekî rasteqîne di nava we de yan jî li gel we? Ez dibêjim ger pirsgirêk çareser bin yanî mînakek em dibînin hemwelatiyê Rojava divê Rojava biparêzin me nav erka xweparastinê lê kiriye û wana nav eskeriya neçar lê kiriye yanî ez dibêjim ger ev pirsgirêk zelal bibin bêguman ma ma ev Em bi hêvî ne ku em karibin Kurd dî bi hev re bibin yek û em karibin bi rastî jiyana xelkê xwe bi rêve bibin, bervaniya xelkê xwe bikin, parastina xelkê xwe bikin, pêkvajiyanekî aştîne di herêmê de pêş bixin, diyalogekî li ser asta Kurdan, li ser asta Kurd û pêkhatiyê din, li ser asta Kurd û opozisyonê, li ser asta Kurd û rejîmê em bi hêvî ne ku em karibin bikin. Lê em ez dibêjim mabesta min jê Yanî dibe em her alîk li xwe vegerin. Em jî li xwe vegerin, ew jî li xwe vegerin. Her alîk li xwe vegerin. Nakokiya tîne holê em tîne rakin. Fikra herî baş ew e kek Gêlo. Yanî her aliyek ji we li xwe vegere binêre ka di ku de pêwîst e ku hûn gavekê bavêjin wê gavê bavêjin. Hem jî yanî hem hûn aliyên PYNK'ê hem jî Aliyên ENKS'ê gelekî spas Gêlo Îsa endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdî Sûrî ji bajarê Kobanê. Spas.